Roja we bi xêr be temaşevanên hêja. Gera me li qeza Yaroslavê de berdewam e û em berdewam dikin gera xwe. Em hewl didin têkevine qapiya her maleke Êzdî bipirsin ji bo aboriya wana, bipirsin nêrînên wana, bizanbin çiva mijûl dibin û îro em bûne mêvanê mala Sûrîk, Sûrîkê Apê Mecîd. Em ê heypewîneke ez bawer im gelekî baş tevî Sûrîk çêkin, tevî Sûrîkê Apê Mecîd çêkin û wisa jî em dixwazin nêrînên cihala bibin. Hela ewledê Sûrîk çika çiva mijûl dibe, em ê heypewîneke gelekî baş û delal ez bawer im bi dilê we em ê pêşkêş we bikin. Bimînin tevî me em ê berdewam kin programa xwe. Eyda Êzdîd Sultan Êzdîd, Лицо Творца, Мы чтим Небесного Отца, Священный нур его горит, Айда Эздид, Айда Эздид. С восхода солнца до темна Душа покорностью полна. И тем, кто чист, и кто грешит, Три дня держать рожа Эздид. Потом приходит светлый час, И дом родных встречает нас, И стол богатствами накрыт. Айда Эздид, Айда Эздид. Лишь там, где скорбь, где дом уныл, Где не остыла твердь могил, Мы вспоминаем тех, кто вечно спит. Айда Эздид, Айда Эздид. И каждый шех, и пир, и мрит Прочтут свой каз за вечный мир, И враг врага навек простит. Айда Эздид, Айда Эздид. Мой древний, праведный народ, К нам Божья милость снизойдет, И все сердца соединит Hola-hola Sultan Êzdîd. May bira saeta te xweş Muradê bira tu em îro bûne mêvanê we. Xwedê çavê xwe ke Murad Muradê Sûrîk li qeza Yaroslavlê. Hevekî behsa xwe bike Murad can tu ku dayikê bûyî naga çiva mijûl dibî Pêşeroja te tu ça divînî tê ser ser çi beşê bixwînî yan xwendina xwe yan bîznesê tê çi çi rê çêva tê herî kerem ke. Ji dayikê ez bûme sala 1998 Stavropolê. Wira ez min zarokê xwe derbas kiriye. Çûme mektebê jî hetanî kuma çara. Sala 2008 em derbazê qeza Yaroslavê bûne. Îja ji wê salê de hetanî roja îro jiyana xwe re derbas dikim. Îro ez hîm dibim Ûrisî dibêjin Yaroslavskî Gosudarstvenniy Universitet îmî Dîmîdova. Bin çûxa Îrevaban. Beşa hiqûqî. Beşa hiqûqî herî rast e. Belê. Û heta ninga tîfa 2018 de heta ninga hîm dibim. Belê wek wek cihalek îro hevalên te yê ku ew ê beşê de dixwînin hene wekî êzdî yan na? Na. Tenê tu yî? Ne te la çawa dibêjim koma min da Êzdî tune ne lê kom hene komê mezin wira Êzdî Êzdî hene erê. Wek wek cihalek wek cihalekî Êzdî û beşa hiqûqê dixwînin ça dişmiş dibin xandin bona miletê me wê kêr bê ev welatên dereke de welatên xerîb de. Esey kêr bê Çimek ez ça dibînim gelek ninga cihalê ninga xwe ya lê xwendinê ve digirin û dixwazin nek tenê xwendina xwe pêş pêk bînin û xêncî wekî jî pirsê miletê xwe zimanê xwe bîne sêrî û xwe bikin. Belê bira Xwedê saeta baş de pirseke baş te got. Tekî cihalên me vê demê dixwînin û nek tenê xwendin, nek tenê wekî wê pirsê aboriya xwe ve mijûl bin, wisa jî dixwazin pirsê dînê xwe ve mijûl bin. Helbet wek hûn di pêşerojê de çi dixwazin bikin wekî hûn kêrî miletê xwe bin? Nêta we, armanca we çi ye? Heye têl kijan wedaye pêşe xwe wekî ese erê ez evê beşa xwendina xwe xilas kim û ez kêrî miletê xwe bim bi curekê mayê ve, bi xwendineke mayê ve yan bi pirsekî mayê ve. Heye ew tişta cewe. Surîn can te rast bêjim la nê dilê min de tune bê lê ya pêşî. Çi dixwast bona cihalê qeza ya rastê bikire ewa ya pêşî ew ziman. Çimkî zimanê ez dibînim bîstiye gelekî ziman cem cihalê me cihalê me gelek zimanê xwe kêm xeber didin. Ziman yanî cem wana hatiye eşkandinê. Şikandinê rast e û. Lê çi bikin wekî hûn jî bibaxşin çi bikin ev pirsa bê çareserkirinê wekî cihalê me baş bira Zimanê ermenî jî xeber din, zimanê gurcar jî xeber din, zimanê rûsî jî xeber din lê bîr nekin zimanê xwe jî. Em çi bikin? Ça pêşê bigirin wekî ew cihalên me zimanê xwe jî bîr nekin xeber din zimanê nêzdîkî. Îro bona cihal re dikarin kom çêkin, kom bê çêkirinê wekî cihalên me qezê ya ristawê top bin û tevev ya li dîrok de ya li Dîn da ez nabêjim soz mesela dînê xwe ser selfê me bizanve mîna şêx û pîra lê ev xeberê bona dîroka miletê xwe carê me dikarin him dîroka miletê xwe bîr bînin him jî zimanê xwe bîr nekin. Baş wek wek cihalek wek cihalek ez zanim wekî bira mala êziya jî Avakirinê ê hilayê salê nodî de û gelekî baş e xebat jî tê kirinê pir hindik. Lê hilbet cihal çima kom nabin kêleka hev ku wekî êvariya derbas kin ji bo zimanê xwe, ji bo dînê xwe, ji bo dîroka xwe mesela bêjin, mesela binivîsin, dîrokê binivîsin û ew tişta Wê ez bawer im wê bê xaykirinê. Ev tişta çima nayê derbas kirinê? Sebeb çi ye? Sûrên can te rast bêjim mezin tune nin wekî rê nîşanî cihali xwe kin. Na baş ûnê bibaxşin. Mezin mezin bira cê xwe bira xwedê saeta baş bide wana mezin çiqas hana xwe de kirine bes e. Heger kê gelek pir kiriye kê hindik kiriye em naga nikarin bînin ser ziman bêjin axuska bû mecalê wana axuska kun. Lê naga şikir qurna bîstekê ye hemû mecal jî destê me de heye da destê cihala de heye û wisa jî yek hûn hûn beşa hiqûqiyê dixwînin û gelekî naga wan wan pirsa gelekî baş zanin ça bê çareserkirinê. Hema yek hûn wekî xwe de dest pê kin Ez jî çav bûme we bînim ser xwe û te. Çima ew tiştan nayê kirinê? Helbet vê qezê de gelek cihala naskî kîjan xwendinê ve mijûl ne. Lê helbet çima yek û ekir nabêje werên em êvarîkî derbas kin yan ladê derbekî yan mehê derbekî êvarîkî derbas kin cihala kom kin Dereqa dîn de xeber din, dereqa pirs problemê milet de xeber din, ev pirs problemê milet em hêdî hêdî çareser bikin. Helbet çiva girêdaye wekî ew tişta nayê kirinê, ew gava nayê kirinê. Divê çetinayî destpêkê din. Heger te destpêk destpê kir wekî mayîn wê her tişt baş be. Xwedê sed bide te Sorîn can. Gilê de rast rast e. Çima nayê çêkirin ez çend karim wê yekê bêjim wekî mecalê calê qemet calê me qezaya rast qemet nevan. Hem jî mecal ez baş fehm bikim mecal çi be? Mecal soz mesele bê ew êvariyê bê çêkirinê. Wade, fînans yan çi? Hem wade hem fînans min çima sawa me ez got. Ez bawer dikim bona êvarî çêkirin fînans ne lazim e. Ber ku naga ji Yaroslavê de mala Êzdiya heye ne? Lê dikarin şevekî herin hema derî vekin êvarîkî derbas kin ez bawer im ji wira wê pirsê fînansî çênebin. Tema ten rûnenên besa xeberê ew Mozkekî ji arjê nekin, pezekî ji arjê nekin, nizam sêxaneke wek dawatê daneynin, hema rûnin weka nîv saetî 40 deqeyî şeberkê xwe derbas bikin dereqa nek çanî, dereqa pirs û problema de. Çima nabe? Sûrincan ew wade de girêdaye. Wade soz mesele wade cihara da. Wade wan heye em na dikarin hazir bin wê bên. Wade wan ji tune em nikarin bin. Min çima sawa mezna got Mezin hukmê xwe dike wekî cihal me qezaya Resavê bi zimanê xwe xeber din. Ez bawer im ne wade ye zanîn. Ez bawer im bêtivaqbûn e. Em vekirî xeber din. Îro îro rastî tiştekî gelekî baş e ku wekî em dikaribin vekirî xeber din, dikarin dengê xwe bikin. Dîsa ez dibêjim, min demek pêş de ji got, heger ez şaşiyê xwe de nevînim, şaşiya xwe rast nekim, ez tu caran nikarim îznê me xwe wekî hûn Xwedê şaşiyê nede, Xwedê ça divê ney ser we. Ez ê nikaribim şaşiya we rast kim. Wede bendewekî bixwaze her demê dabe jî dixwazî zindanê dabe jî her demê dikare wedê xwe bivîne. Her dixwazî ku be jî dikare wedê xwe bivîne. Wede bendewa girêdayî ye. Lê vir dimîne tenê tifaqe kesa çêkin wekî vira çar cihal bin bira hevkirin hebe wekî cîkî kom bin. Heger hûn çar bin ladê derbekî lada dinê jî ê bibe şeş heva. Lada mehek derbas be bibe deh heva û wisa jî tifaqeke wisa wê bê çêkirinê saziyeke wisa wê bê çêkirinê wekî pirs problema çareser bikin. Îro em nikarin her bijin kalê xwe, bavê xwe bijin zû bikin komê çêkin me re. Naxêr. Ev tişt destê me de ne. Em gerekî xwe bikin. Em gerekî wan pirs problema çareser bikin. Û em dengê xwe bigihînin hemû cihalên vê qezê ku wan êvariya bine derbas kirinê wekî dereqa dîn de, dereqa milet de ew tiştana bîne çareserkirinê çi pirs û problem hebe nava milet de. Em gelekî razî ne. Pirsê te dawiyê bona temaşevanê me. Wê hebin heger hene dengê xwe bilind ke bona cihalê me, bona pirsê me, problemê me kerem ke. Bona cihalê me pirsê min dawiyê tenê ew e wekî bira miletê xwe xwey kin. Bira dînê xwe, eslê xwe xwey kin. Zimanê xwe bîr nekin. Emrê mezin jî çi kirine wana ana gorî qewa xwe kiriye. Belê, rast e. Em hermet û bejna xwe ber wan ditewînin. Bira Xwedê saeta baş bide we, em gelek razî ne ku we îro gotina dilê xwe me re got. Dîsa dubare razîbûna xwe dine we û malbata we. Xwedê saet bide hûn ser çawa hatine. Sûnikê bira roja we xêr. Serçava radine Sûrên jî. Em razî bûna xwe dine ku we dilgerimge gelekî mezin me qebûl kir mala xwe bira pêparê me pêparê xêrê be. Hevekî Me re gilî bikin çika Sûrî kê ye, ji ku dayik bûye, ji kîjan welatî, kîjan qezî yan kîjan gundî. Kerem kin. Hûn ser çavê min radine. Tevî hevaltiya xwe hûn ser çava radine Sûrên can. Ez xwe Sûrîk, Sûrîkê Mecîd, Mecîdê Koço. Ez xwe xwe dayik bûme tîva heftê pênca Ermenistanê bajarê Eçmezînê. Em ez xwe xwe wê derê mezin bûme ji wê derê Ermenistanê Eçmezînê hatime dî şeherê Stavrapolê. Wê derê min jiyana xwe da der wê derê çûme eskeriyê. Hûn Ermenistanê çûne eskerê? Na, ez hatime ez Ermenistanê tîva not çara hatime Stavrapolê. Tîva not pênca dawiya not pênca û not şeşa wê derê çûme eskeriyê qulxa xwe wê derê da derbas kirin. Hûn Rûsyayê we? Rûsyayê. Edî ez ji Rûsyayê dehe sala Stavrapolê mame. Ez ji Stavrapolê jî eva sedî dehe donzdeh sal e jî hatime vira Yaroslavê. Lê zaroktiya min heta koma yanzda mekteba xwe û hînbûna xwe kir wê derê Ermenistanê de derbas kirine bajarê Eçmezînê. Nêzîkî 20 sala hûn Ermenistanê ve jiyan kiriye. Erê. 20 20 21 sala. Belê. Helbet jiyana Ermenistanê Wî çaxê hûn cihal bûne. We şayî dîtine, dûrî qapiye pê ketê we çûne şîna jî. Helbet çi bû, ça bû qirarê wira? Qerarê wî ra ez çi tê bîra min em bêjin wê hînê ser sava niha farka wê gelek heye. Qerarê zaroktî carna dikeve bîra me em bêjin hekî zaroktiya me wê derê me da derbas kirinê çi cora şayî dibûn, çi cora derece dibûn, şîranî dibûn, dûrî bîstnawe qapî şîn dibûn. Belê. Çiqas sawa şîna hebû. Niha ser textê şîna û şaya meriv tê dernaxe kî derê hazir e, şîn e yan şayî ye. Wa di zemanekî isa hatiye wekî eva pirsana nava miletê me de eva xwedê kêmasî nede kêmasî ye pêk ji da tê. Gerê eva tiştana bêne rastkirinê. Hîngê corekî mayîn bû. Xweykirina her pirsa de jî ya lê şayê de jî şînê de gelek qayîm bû, gelekî nêrandina wê gelekî baş bû çimkî meriv wekî. Diçû şayekî dinerî ew şayî ça tê derbas kirin, emrê mezin ça rûştine, ça em bêjin derecê xwe ne derbas kirine, kilamê wan, dengbiştiyê wan, govendê wan dihate lîstika wan. Ewa me ra nizam corekê mayîn bû dîtina wê. Lê îro corekê mayîn ne. Temam pê rast e cehalê niha divê pê Qirna bîstiyekê em rê herin. Lê gelek pirs jî heye gere me qat nêde. Dîsa qirna bîstiyekê ez tiştekî nabêjim. Lê em gere van pirsê xwe jî bîr nekin. Wekî tê bibaxşîne Surênê bira wekî qirna bîstiyekê berva başiyê diçe em dinerin şikir mala Xwedê berva başiyê diçe. Sivîlîzasya dinyayê berva qencê diçe. Nê em jî wekî ew ê tiştî qerarê dînê xwe, miletiyê, zimanê xwe bidine yalikî pey wî sivîlîzasya here me re ew jî dest nade. Ger em miqat ne erê tevî dinyayê em bikarin gavê xwe bavêjin ça miletê êzdî. Belê Sûrikê bira we got ûn ji Ermenistanê hatine Stavrapolê. Belê. Stavrapolê we jiyana xwe ça berdewam kir? Hûn zewicîn? Stavrapolê. Û ça hatin gihîştine vira qeza Yaroslavlê? Stavrapolê ez wê derê du sal e eskerê çûme wê derê qulixkîriye pey qulixayê re çûme Ermenistanê dîsa. Wê derê min şaya xwe wê derê de derbas kirine tîva 96 meha Dektemberê. Tîva 98 ez dîsa vegerame Stavrapolê. Lê helbet mana çi bû ji Stavropolê hûn hatine vê qezê? Mane me wê derê jiyana xwe şikir mala Xwedê baş bû bêjim xirabî xirab bû baş bû hinekî vê derê de bêjin em xwe xwe ez xwe xwe dimam rayona de gunda de gundê me nêzîkî 70 kîlometrî dûrî şeher bû. Em wê derê mal ve mijûl dibûn dîsa hinekî pirs hatine pirsê aborî aborî hatine ortê idî em me berê xwe da Yaroslavê bajar Yaroslavê şikir mala xwe lê bêjim gazinim ne gazinim Hemû tişt baş e. Baş e. Bira Xwedê bike. Sûrikê bira ez baş zanim bira Xwedê saetê bide Apê Mecîd. Apê Mecîd gelek stranê kevnar zane, dengî wî gelekî xweş e. Du sal miqdarî du sal pêş de jî min li Krasnodarê dîsa em tev me xeberdan çêkir. Helbet tu strana Ez tevî strana dengê min tine te re rast bêjim stran na. Ez orta min strana nek em bêjin hez nakim. Ez gelek strana hez dikim. Gudar dikî. Şev, roj wekî bibêm jî gudar bikim qelê têr nabim. Lê dengê min ne baş bû dî min a qasî gu nedayê da ew yeka Xwedê neda para min. Belê. Pirsek ew a. Kerem ke. Sala 2014 tê bîra te. Belê, belê, xeza me. Çi çi qewimî serê me êziya li Şengalê? Çi Ewa zulmeke giran qewimî serê me. Gelek. Serê me. Îro em ez tê bibaxşînî Sûrenê bira ez ê zaroktiya xwe wextê ez dibêjim Ermenistanê em zar bûn me û nizam bû rast tiştê rast meriv gere bêje wekî em bêjin sava Êzîdxana me Şengalê Lalişê Em haş wan tune bûn. Êdî nizam ewna haş me hebûn tune bûn. Êzdiyê me Sowêta berê tevî êzdiyê Şengalê çûn hatin nizam bûn. Lê çi vê heja hanê de hate kifşkirinê êzdiyê me wekî kaniya me, ziyareta me, ça divê hemû pirsê me, qerarê me wê derê îro em hatine Şeherê Wûrsêtê core core şeher de jiyana xwe dikin lê rast e diqeme cî heye em cefê dikişînin sava îdara neferê xwe bikin. Lê cemata me ye Şengalê zelûlîke mezin kişandin. Gelekî. Cefakî mezin kişandin heta rojê îro jî tê kişandinê. Xaziya xwe ez tenê wan benda tînim wekî bikaribin Têra qewata xwe, têra firisatê xwe, zanebûna xwe komekekî her me yek tanga xwe de bide Êzîdxana me. Ewa xeza giran wekî hate serê Êzdiyê me Şengalê, ewa bû me re remê ez wan re dixwazim bira mekanê wan cenetî be. Ewa Bi rast e xeza bû lê topa dinyayê pê wê yekê gelek gelek miletê mayîn, dewletê mayîn. Em ça Êzdî milet nas kirin. Pirseke gelek çetin be ew sava me gişta. Belê, bira Xwedê saeta baş be, rastî pirseke gelekî giran bû. Lê wana çi kir? Wana serê xwe da lê wê sirra xwe neda. Wana got hola hola Sultan Êzdî. Lê baş pirseke wa heye. Pirseke wa heye di nava Rûsyayê de jî ew pirsa gelekî êdî mezin bûye. Ermenistanê de jî heye. Pirs kîjan em ha bêjin fermana spî kîjan xwe xwe fermanê tînin serê xwe. Belê. Kîjan dîngihastî dibin diçin ser dînekî mayîn qebûl dikin dînekî mayîn. Hûn wê pirsê re hûn ça dibînin evê pirsê? Em çi bikin, çima diçin ser dînekî mayîn, ça bikin ev pirsa wekî bê çareserkirinê? Ew bendana kên aga çûne dîsa bizvirin ser dînê xwe. Belê, Xwedê saeta te re be Sûrê can, pirsine rind didî. Helbet mane, mane çi ye wekî derbas dibin dînê xwe dihêlin diçin ser dînekî mayîn. Mana wê çi ye? Mana wê, îro wekî meriv tiştekî nizane, pêşekarek nizane soz mesele evê kursiyanê ça çêke wê nikaribe bêje çi core çêke. Îro ez xwe xwe wê rê de neçûme nizanim manê lê ez pê fikrê xwe dikarim bêjim çîke. Miletê me bira Xwedê xweş bêle temamiya Êzîdxanê. Ez tenê tiştekî bêjim heyfa miletê me. Heyfa navdengê miletê me li îro werin em evê yalî va jî bibînin wekî bêtifaqî nava me de gelek heye. Hevnef hev Hevfehmkirin. Hevfehmkirin kêm e. Nava me de gelek kêm e. Ew ê vê wê va jî girêdayî ye. Hatine xapandinê gelek miletê me, êzdiyê me gelekî hatine xapandinê wê pirsê de. Ew pirsa wekî bê Zora şûr, bê dew doz dînê xwe divê dîn da dîndarê. Hewa pirsne gele çetin in. Îro ez dûrî bîstan navê qapî pê ketî ev dehek pêş de ez gorkî ser şînê bûm. Kas hatine vexwarine, kasa hewara me navê Tawusî Melek ve rex min rûştibûn ranebûn. Ewa min ra gelekî Aha, zanî wekî heger heger wekî Ez tê bibaxşînim. Erê. Ez tiştekî nabêjim. Îro belê heva şola zorê nîne, şûr nîne. Lê wek sene çima ser wî texteyê rûştî? Ez wê dibêjim. Îro min xwe xwe nizanbû. Min nizanbû ez xwe xwe şeherê ne nas, ez ê hazir bûme. Lê gele merî gere wekî xwe xwe nan û dînê me naxizin. Ez dînê me direvin. Gere hazir nînin. Bana neyne ser şînê me jî. Gere hazir nînin. Ez tiştekî nabêjim. Bira xwe xwe Xwedê bira meriva şaş neke. Îro ekî şaş bûne, meriv nîvê rêya xwe de ji vegere ne poşman e. Belê. Eva tiştana bende xwe xwe çêkirine. Kese zor nedayî da. Îro divê tu rastî ew ne rast e. Tu rast dihevînî ew ne rast e. Em bêjin rastbîna wî kî dera we rast e. Hela min re bisene şirove kin. Hûn bisenin bêjin bê eva tişta pirsa me rast e. Em ê her de cinetê hûn na em ê ser çî we re. Hela me re bêjin şirove kin wekî em jî bin tevî we bin. Wê çakî herina cinet. Wê çi cora her ez jî nizanim wê ça herin. Belê ez zanî ema hêja te mesele kanî wekî li qeza Nîjî Nowgurdê Gorkê şîn bîye û kêleka we ew kesa ranebîye. Zanin çi? Zanîn pirseke ha. Heger em her tim dibêjin şêx pîr gerekî wan pirsa safî kin, wan pirsa va mijûl bin wekî wan kesa bînin ser rêya rastiyê lê ê helbet dîsa divekî ser wî ser selefî şêx pîr ser wî sifrê hazir bûne. Lê ew kesana kê dîtin wekî ew kesa ranebû bona saxliya melekî tewis hewrema melek tewis ranebû. Men we nikaribû besa xeberê deng bigihanda Şêx Pîra bigota besa xeberê ev çi deqa me vira. Zanî em îro wekî xada dest pê nekin em nikarin xelqê sûcdar kin. Em nikarin cînarê xwe sûcdar kin. Mirazê te bike te her baş got. Îro Em baş ez aha bêjim û wira mêvan bûne we xwe mêvan ça kifş kiriye lê helbet ne bû derdor kîjan yê wira bûn û baş fehm dikirin wekî Ew kesa kê ye ser çi rêyê ye? Belê. Ewa dereceke issa ne rast dîsa hêja rast kir got wekî min nikaribû wê derê em bêjin wê deqê ser sifra şînê wekî min biseniya bigota ewa lazim bû soz mesele rast Şêx Pîr wekî ese Şêx Pîr îro çima nava me de em wan hersê ferzê xwe qeyib qedîn xwey dikin wekî ewana derecê me de miletî de ku dar bin hemû yalava. Îro derecî destê. Lê wekî bes hûn ê gelek baş e şikir giliya şagir bir. Lê wekî ser wê sifrê ev şêx pîr kîjan wira hazir bûne û haş pê tine ne çi diqame de şêx pîr serê jor rûnin. Divek ew tişta ew qemandina serê jêr in hatiye qemandinê. Wê ku haş pê ebe ne gerekî em bigînên de. Em tiştekî ji xeber nedin wî kesî re baş em nêzîkî şêx pîrê xwe bin çawa wek pêşîkêşê miletên me ne em bipirsin bin helbet pirsa vê cûrê vê çareserkirinê em çi bikin? Em çav nêzîk bin wekî evî kesî nebêşînin. Ya jî ya jî vira yan bizvire yan em lê nehişînin. Belê ewa tişte pirsine rast e. Lê heger wî çaxî şêx pîrê me gotin de tiştnake baş bû de normal e hemû tişt baş e ew wî çaxî em dikarin bîn şêxno pîrno û xwe bine yalîkî ew wan pirsan. Mirîd vira ew pirsana safî kin. Belê. Eva pirsana ne Ewa kêmasiya miletê me ye. Kêmasî gelek kêmasî ye. Zanî çima? Pêşber xever nadin, piştê ve xever didin, piştê wan ji wan re dest dide. Kê ser wî dînî çi ser dînê me çi çi dînekî mayîn qebûl kiriye, wan re dest dide. Min di bibaxşînî Surêne bira, min wê derê lawik jî em se kirîn, min got wekî îro kes borc nede, wekî îro tu navînî, îzna te jî tune bê ser wî sifrê rûney. Belê rast e. Hazir nebe, kese bira nebêje îro diqeme merivekî min nêzîk isave wî rê de here. Me soz mesele da du hev wî derê xever din du lawikî mayîn. Du hevê dinê mayîn xe corekî mayîn xe. Îşa diqeme xeberdan çi ve wê ortê da yek ya du da jî eva pirsana gere cimat Eyan ke nek tenê wan rojê şîna, gere cimat wekî dixwaze yektî heve, hevfehmkirin heve, gere cimat têkne kîjan şeherî de ewana gelek in, gere cimat diçe ese bê eyan kirin. A em eva çendeke qeza Yaroslavê digerin, mal mal digerin, hal û wextê wan dipirsin, çiva mijûl dibin û em divînin hevekî tiştekî ecêbmayî. Yanî ew bendana ser dîn û diyaneta Êzidiyayê ne, xeber din ji bo dîn û diyanetê, xeber didin miqermimûna dînê xwe em Êzidî ne, lê em pişxa dizivirin yanî helbet ew ne ji nav şaşiyê de ne. Em dizivirin bes bi şiklê pêxemberê dînên mayîn malê wan danin. Û em wan dipirsin helbet ev çi ev çi ev çi şaşiyek hatine de rastî hema duhu malekî de min got heger hûn denexin em şikil nakin. Rast em ez ha vekirî jî bêjim. Helbet ev çi ye ew Ew jî bêjim birê xwe re. Binê em xaxa Ermenistanê ez mame zar bûme dêr çûme dêra Ermeniya min mom ji vê xistiye ketmê da gazî meleka kiriye gazî xwedê kiriye îro Melekê Xwedê, melek, pêxember, em dibêjin her miletek heye pêxemberî wî. Bel em em tu cara em dibêjin. Ez xaxim mala min da niha şiklê melek diqeme şiklê melekê miletê man jî diqeme heve lê ez nek wê yekê me wekî îro ez çima gere hebe? Na zanî çi ez bêjim çima hebe. Malê me Êzdiya Ermenistanê girtî Soweta berê ez dikarim bêjim em bêjin nava Krîstiyans de kê maye. Gijî hebûne hene îro wekî çêwîn hatina me rêya me wekî tevê Şengalê Lalişê kêm biye me nizanbiye ewa yeka cem e isa xwe re maye heta rojê îro lê berê ve ez dinêrim Tê gihastinê em îro vî tê bibaxşînî mesava ziyareta digo şayî dibûn diçûne ber ziyaret ku da herin. Ziyaret divê ziyareta mala Xwedê, Xwedê de çêkirinê avakirinê em herin serê xwe bin çirûsekî ber vêxin vegerin bên. Bûk zehve bira çirûsekî vêxin vegerin bên. Lê îro şikir mala Xwedê ew heye. Nava me de edî ça hatiye avakirinê Xwedê bira rame rê Apê Mîrze ve, bira mekanê cinetî ve. Ewa bû dergekî pola nava miletê me de hate qeyimkirinê. Wekî em pê wê yekî dikarin kubar bin, pê wê yekî dikarin firnav bin. Ne kubar babax bin, a kubar bin û firnav wekî îro ewa tiştekî isa hate qeyimkirinê. Ez pirseke pirsek aha bidim. Wekî em hingî ziyaretê me tune bûn. Ermenistanê me nizanbû qerarê dînê me çi, ayîna dînê me çi. Bona me hema taybet bona me miletê Êzdî. Farqî çi dînê Xristiyanê û farqiya Sirmaniyê? Texmîna min gere farqî tune be. Ew dînekî mayîne, ew dînekî mayîne. Hezar dîn dîn hene. Core core Em kevir navêjin. Em gişka jî qebûl dikin, ça wek dînê wana vira wan bimbarek be, dînê me jî me. Em kevir navêjin. De baş, wekî herin şiklê dînê ew Sirmaniyê bîn danî mala xwe. Ew tişta wê wihe lê bona me ew dîn ew dîna jî yek e. Dînê Xristiyanî jî yek e. Çimkî dînê me, donê me, qebûlkirina me curekî mayîne. Belê. Lê bona wira jî milet dikeve şaşiyê de. Aha, ez birayê xwe re bêjim. Ez îro evî dengî bilind dikim ber ku nek îro nizam kevirekî bavêj me malekî, kevirek bavêj me dînekî. Ez dixwazim fehm bikim hema taybet bona xwe. Ewa çima wisa diqewime? Aha, qewimandina vira jî. Binê em niha sava kurmanca em dibêjin wekî îro ewna dibêjin em rast in, em dibêjin hûn ne rast in, hûn êzdî ne, bav êzdî ne. Soz mesele em dixwazin eyan kin da em dikarin îzbatî îzbatî bînin vê pirsê bîne pêş pêş de bînin. Lê îro ewna jî wira jiyana xwe ne derbas kirine Tirkiyeyê nava misilmaniyê ewna jî soz mesele pê mêçîta wan a pê Xeberê wan pê gilî gotinê wan e. Mesele em nek pê gilî gotinê xirîstiyanan a pê xeberê wan ranirûnin. A qasî ça ziyaretî me cem xwe ewa tişta hingê me ku da ger em biçana. Em ku da biçin. Xwedanê me hebû. Me serê xwe ber Xwedên dandinî. Me gazî mêr meleka dikir. Eyd erefatê xwe, rê rizmê xwe. Lê ziyaretî ça molê ziyaretî dihatine me. Em zor bûn, digot em herin ber ziyaretekî, cilûsekî vêxin belkî. Belê, ewî çaxî hûn nav şaşiyê de bûn. Erê, em gelek êzîdxane, gelek. Lê naga, naga şikir mecal berfire ne, hemû tişt berfire ye, înternetê ve girtî, dûrdîtinokê ve derbas bûyî. Helbet naga hemû hêja ji we got, we got divekî mala me de Şiklên pêxemberê dînên mayîn hebe. Helbet dînê mayîn erê belê er farqê tune. Zanî farqê tune. Heger ne dînê min e bonam dînekî mayîn e. Mayîn e. Erê Xristiyan be dixwazî nizam Misirman be Mehmedî be yan Budayî be û tiştên mayîn. Helbet Çi şaşî bû kenê wekî we şiklana anîn? Şaşiya wira. Heger wekî naga hûn texmîn dikin şaşî ye. Lê hûn çima ew şaşî nexwazin rast kin? Em şaşî dixwazin rast kin. Em gelekî dixwazin rast kin. Lê îro em dinêrin wekî mecalê me tevî miletê me, tevî ziyaretê me, tevî tirêq mala aîdiya eva gişt Zanin heger heger şikir mala hedene dîmin mala hedene ûn hevekî bi tirs bi xof cewe heye çareserkirina wê pirsê zanî çane ez hemû kesî re dikarim bêjim heger ew dîmanana malê kê de hene ditirsin ji wî şiklî wekî yanê hema dexin bavêjin na nexê îzin tune hûn dikarin bibin daynin ber dêrê wana ber zîyaretê wana ew tişta wî bê qebûlkirinê. Lê wekî nayê qebûlkirinê ew tişta ku wekî îro mala te de dîmenekî dînekî mayî ne ez nabêjim xristiyan dînekî mayî divek budayî be divek nizam sirmanî be erê û tu dînê xwe dihebînî Tu naga nizanî gazî kîjan dînî kî? Gazî dînê xwe dikim. Sûrên çend xwe min bê te neke birê min. Ewa tişta min got em bêjin zan çima. Na ez nabêjim hema taybet bûna te. Na na belê ez ez hema hema global hema me Erê ewa mezin dibêjim tomerî dibêjim. Min got çima min anî hema ser xwe çimkî mala her bendekî êzdî jî heye ewa tişta. Wekî nek son Na hemû na hemû son hene hene hebin wê. Gele ez ew ê tiştê zanim çimkî soz mesele hemû mala negerim lê zanim hene sava çi karê binê hêja min got ne dîsa ez niha vê deqê sava me dînê me ne ez xwe xwe gelekî momtacê dînê xwe, miletê xwe, zimanê xwe me. Sava çi karî? Çimkî ez dinêrim dor berê xwe cihalkê zarokê niha wekî mezin dibin bi zimanê me êzdîkî wekî xeber nadin. Eva tişta kêmasîke mezin dikeve nava me. Eva jî çiva tê girêdanê? Îro du Ewledê birê min hene. Zarê biçûk. Em dixwazin biska wan bidin. Em şêx nikarin bibînin. Soz mesele wekî gazê şêxê mixayî biskê kin, bînin derece xwe bidine derbaskirinê. Bi telefona min em bêjin soz mesele hel didî nikarî em bêjin hatin çûyîna wan edî eva tiştana navê me de kêmasî dikevnê de. Eva Helbet navê kêmasiya şêxê biskê ye. Yan kêmasiya şêx û pîrevekî dûr na zanebûna tirêq mala ya temamen nek davêjim gişt hema gelek zanebûna tirêq mala ya nava merîtxanê de kêm biye. Şîret tê em bêjin wekî wê em ne em çi dihevînin em dînê xwe dihevînin em melekê xwe dihevînin ne quliqçî ber Kê ne? Tirêq mala aydî ye, em jî diçin destê wan ramûsin. Ne. Lê gerek kê çi mesela van pirsa pêk bîne, kê pêş de bive? Ne ez, ne tu. Îro em fikrê xwe dibêjin. Belê, ew rast e, ew teva fikrê xwe dibêjin. Ew fikrê me jî me çi dîtiye zaroktiya xwe de, îro me çi dîtiye em tiştekî nabêjin. Ez nabêjim tiştekî baş dikim, ez miletê mayîn xwe re tînim, qebûl dikim, xwe re ziyaret çêdikim. Ne, ew şaşî ye. Ew tiştî ez nakim. Xwedê şaşiyan nede, lê ew şaşî ye. Lê îro çi dimîne sava Xweykirina dînê me, miletê me, borcê me her kes êzdîkî ye wekî min qat wê da belê pêxemberî mala Xwedê şaş bûne. Ger em şaşî xwe em xwe xwe rast kin. Rast e. Xwedê saeta baş bide we sûrikê bira. Em razî bûna xwe dine we. Programa me ji tê ser dawiya xwe. Ser çavê birê xwe ra. Gotinê we dawiyê bûna temaşevanên me hene kerem kin. Gotinê gotinê min ê dawê ez xêratina we dikim ya ewil bira Xwedê bike pêga we nava Êzîdxanê kêm nebe. Hûn gelekî pirsê baş pêk tînin em we re şa dibin kubar dibin. Bira Xwedê we xweş bêle. Esa jî ez silavê xwe temamiya miletê Êzîdxane re dişînim. Em şikir hene telefon xeberdan gelek em hev re xeberdan heye lê ez teweqe miletê xwe dikim wekî miqatî dînê xwe bin, miqatî zimanê xwe bin, miqatî rê rizmê kal bavê xwe bin. Îro kesik naxwaze kî miletê wî xirawiyê de ve pirsê xêlif bîne ser pêşa miletê wî. Ez teweqê dikim wekî her me yek miqatî rê rizmê kal bavê xwe be. Ez jî we gişta Êzîdxanê temamê silav Silavê baş dişî. Xwedê saeta baş bide we gelekî razî ne ji we. Belê temaşevanên hêja xeberdana me hate ser dawiya xwe tevî Sûrîk, Sûrîkê apê Mecîd. Ez bawer im xeberdana me bi dilê we bû. Hela wê dîsa berdewam be gera me li qeza Yaroslavê de ez dibêjim tenê li vir dikarim zêde kim rica we bikim. Bimînin ser dînê xwe, bîr nekin zimanê êzdîkî. Vê deqê dibêjim xatirê we.